Rojîn Kabaîş di 27 Îlonê de li Wanê li nav zanîngehê winda bibû, di 15 meha cotmehê de jî termê wê mixabin hatibû dîtin. Saleke diya Rojînê, xwişkên Rojînê, bavê Rojînê hewar dikin ku dengê xwe bidin bihîstin, keysa wî were yekalîkirin. Demekî berê niha bi daxwaz û hewla parêzerên Rojînê dada bijîşkî raporekî eşkere kirin. Li gor wî raporê jî DNA'ya du kesan li ser termê Rojînê hatiye tespîtkirin ku li cihê em bêjin li ser şik hene ji xwe îdaya bavê Rojînê ji destpêkê were. Her ew bû ku wî bawer nedikir ku keça wî xwe întixar kiribe, wî her digot keça me hatiye kuştinê. Niha diya Rojînê Aygul Kabaîş li gel min e. Îro yariyekî ya Super Ligê di navbera tîma jinan a Hakkari Gücü Spor de hebû. Ew yarî jî ji bo bîranîna Rojînê îro tê lîstin. Diya Rojînê çi bi serê Rojînê ve hat, Rojîne ne oldu vî pirsê dike. Dayê carek din serê we sax be. Salek ser re derbas bû, rojek wek rojê îro ew xebera xiber gîhaşte we. Xirab gîhaşte we. Tu dixwazî çi bêjî? Hêstê te çi ne? Daxwaz û banga te çi ye? Îro sala wê tam qediya. Rokê bîna îro çû, îro sala wê qediya. Bû salekî em vê haciyê dikişînin. Ez û gedê xwe aîle xwe em tevî haciyê dikişînin. Sebeb çi bû em nizanin çawa bû. Kêfê çû oqilê, kêfa wî dihatin. Înan nekir ku here oqilê kêf dikir, digot ana digot oqilan başlemiş kiriye. Qazemiş kir yanê ji xwe bi niyeta dilê xwe çû. Nava sê royê de wî hanê hunda kirin. Em zî nizanin qetîlê wî kê bire qetîlê wî derxin ortê. Ji destpêkê ve we bawer nekir ku Rojînê xwe kuştiye, întixar kiriye. Em zanin me qîza xwe nizane. Me qîza min a întarê bû. Ji xwe çi kir di nava xwe de hunda kirin. Awa ku însankî xwe întar bike, Rojîn qet xwe întar nekiriye bira nebe Rojîn xwe întar kiriye. Rojîn çû oqilê. Rojîn çû întar nekiriye ji bo întarê neçe oqilê. Întar ji ta bêjim navê bira keskî bira nebe Rojîn întar kiriye. Îja ene ez ji va pê de bêjin çi? Tehlîlî we dene tesî di heb ser derketin. Bira ji va pê de nebê rojî xwe întihar kiriye. Qetîlî li ku be em li payê qetîlî wî ne, bira qetîlî wî derxin ortê. Ji ta bêjim heta qetîlî dernekeve ortê min rehet nabin. Salek derbas bû. Salek we derbas bû. Li malê heyata we di vî salê de çawa bû? Wala heyata me zor derbas bû. Hêne zor derbas bûye. Bo sê roj vî tehlîlê derketiye em yekcar perîşan bûne. Niha psîkolojiya me li hev ketiye. Bira qetilî wî dexin ortê em zî rehet bibin. Bila li derve negere. Hema bê girtin ji gero îdam bibe. Em îdamê dixwazin. Em yurdê şikayetçî ne, midûra şikayetçî ne û oqila wî şikayetçî ne. Gere vana oqil bê girtinê, yurt bê girtinê. Berê ku winda bibe Rojînê dawî bi te re xeber dabû, bi dîtbarî, bi görüntülî, ne wisa bi WhatsAppê ez şaş nebim. Qey nîv saet berî windabûna wî û dereng xeber ji we re hat. Ji ew roj vir ve dengê Rojîna te ji goyê te kêm e. Û ev salekî we bi zor û zehmetî derbas kir. Bavê Rojînê Nîzamedîn Kabaîş xwest dengê xwe bigihîje bigihîne her destî. Lê niha êdî van rojan eleqeyekî zêde li hember doza we heye. Bi giştî dixwazî çi bêjî? Rojîn, Min dengê xwe jê re şiyam got qîza min tu miseîtî li diya xwe bigere. Yazî yaz kir got ana got miseît im ez yemekxanê me. Got yemekxanê got ez nan xwe ez ê pey re li te bigerim. Ê nanê xwe xwar demekî çû sor her halde xwe degiş kir û li min geriya. Gava ku li min geriya derê odê kaşê cî kir heta destê xwe li makînê xist hat nava kampusê heta ber marketê çû bi min re xeber da. Ji xwe 11 deqe bi min re xeber dabû. Min got bira ev ke rojên çawa ye qîzan baş çi got ana ez baş im. Min got dirûma te çawa ye got ana baş e. Min got lê sebra te tê nayê got ana pir xweş e. Got we sebra min tê yanê xweş e li va dera. Yanî viya nêta oqilê çû. Viya lê xisêkê da ser yaziye marketê heta destê xwe ji telefonê xist got ana ku min ze qerebalix pir e got netirse. Got yanî hê no çû be min hinkî meriv ditirse min got qîza min çiqa dîqetlî bî. Çû ber derê marketê hanî da ser derê marketê yaziye marketê got ana ez kem hundirê marketê ji xwe qehwe digirim got ez derkem ez ê li te bigerim. Û dê li min negeriya. Payê min re oda arqadaş du cara lê geriyaye. Oda arqadaş carkî lê geriya got rojên te li ku derê rojên got ez marketê me. Ê pay re îcar rojîn lê digere. Dibê ku tu hatî xwarê dibê şarzan bîne xwarê. Şarz di ortê de tine, hepkî şarza wî li ortê tine, deheb şarzê wî bû. Ma vî şarzê ku de çû? Her halde hevala wî zane nayê ortê xeber nade. Çima vî haciyê dike nava me? Bira ew zê were ortê xeber bide. Em vî haciyê dikişînin pir zor e yanê. Serê we sax be, em dizanin zor e. Xwişka Rojînê pankartek destê wî de ye. Divê lê di şûna Rojînê de ew xwişka te ba yan jî birayê te ba. Ji bo Rojînê edalet, îro jî nava rojê demjimêr panzdeh û nîvan de çalakiyek rûniştinê ji aliyê saziyên civaka sivîl ve di salvegera dîtina cenazeyê Rojîn Kabaîşê de yê merasimek were lidarxistin. Gel wî sibî dîsa Bi beşdariya bawakî hevdem li gelek bajaran bi beşdariya sazî û dezgehên civaka sivîl, saziyên jinan, komeleyên jinan yê bernameyekî dîsa bîranînê ji bo rojînê bê lidarxistin. Ji serî ve wana bawer nedikir keça wan xwe kuştiye. Daxwaz ev e, dibêjin rojîn her çi lê hatibe em dixwazin bê Eşkerekirin, Heke ku întixar be întixar, heke xwe kuştin be xwe kuştin, lê diya wî bi tu awayî malbata wî ne bawer in ku Rojînê xwe kuştiye, ji ber wî jî ew vî daxwazê dikin. Piştevaniyekî zêde jî van roja ji doza Rojîn Kabayîşê re heye. Em dikarin bêjin dozên weke doza Rojîn Kabayîşê jî her kes dixwazin bê yekalîkirin. Êşekî giran dayikekî ku zara xwe heke lawê wî be, keça wî be bi delalê xwedî kiribe, Keysa wî jî qedera wî bi vî şiklî be bêguman ev dibe ciyê dilêşî û nerazîbûnekî gelekî mezin ku ev keysa Rojîn Kabayîş û malbata wî jî ji wan keysan yek in.